پشتی داربه لشکری یا نه سرفراز اپراسیون برفراه لترکیه انجام دان و دوی دمیده به هزاران کس جبو تاوان گریدهی رقصتنا فتولاه گولن هاتن بنچاف کرن. دوان اپراسیونوندا به دهان بشین چاپمنی جه هاتن گرتن. هر وها زیدتر 100 روزنامه‌وان جه هاتن بنچاف کرن. دناواندا روزنامه‌وان نافدار احمد آلتان، براوی محمد آلتان و نازده الجغج هیا. و دادگاه ترکیه اف هر سه روزنامه‌وان نافدار به جزای درجهی یا جیان محکوم کرد. و اف یک جبو سدام عاجز بنا گل کاریان. Bu kadar bence 100 yılın. بنێری نامن ev biryarek 100 ساڵه ye. Divê ev dadgehkirin bû xwendekarên dûzger bihê amade kirin. Vê dadgehkirinê azadiya ramanê şûlê rakir û cezayê hatî birîn gelek giran e. Em binêrîn kanê dadgeha Ewropaya mafên mirov dê derbarê vê biryarê çi bêje. Divêt ev biryar bihê betal kirin. Tirkiya bi vê biryarê nikare li ser riya xwe berdewam bibe. هر وها روزنامه‌وان ل ترکیه دبیجن او دروشک خراب ده کار خو بره و دبن. Şu anda Türkiye'de نها li Tirkiya rojnamevan bikevên zindanê tên dadgehkirin. Pêşa roja azadiya çapemeniyê li Tirkiye başî xuya nake. Divê sîstema dadgehiya Tirkiyeyê vê eybê dawî bike û azadiya hevalên me bidawa. Li aliyên din rojnamevan hemalatiya Almanya û Tirkiye Deniz Yücel jî hat azad kirin. Deniz Yücel ji ber karê wê rojnamegeriyê ve zîdetirê salgê di girtîgehên Tirkiye'de bû. û Serokvezîra Almanya Merkel babeta Deniz Yücel her dem li gel desthiladarên Tirkiye re nîqaş dikir. Ez ji bo wî keyfxweşim ji bo malbat û hevjîna wî. Salekê pir astengî bû. Ez dixwazim spasî hemî aliya bikim. Ew yên ku di vê pêvajiyê de alîkariya me kirî. Bi taybetî ez spasiya wezîrê derve dikim di derbarê azadkirina Deniz Yücel da. Deniz Yücel piştî hat azadkirin, daxuyanê weşan û di derbarê girtin û azadkirina xwe de nêrînê xwe parve kir. Ez hîn nizanim beriya salekê çima ez hatibûm girtin. Her wiha ez hîn nizanim sûcê min çi ye. Ez hatim azadkirin sedema vê jî nizanim. Lê ez baş dizanim sedema azadkirina min ne di derbarê dadmendiyê de ye. Li ser bûyera min gelek tişt hene divê bên gotin. Ez dixwazim spasiya hemî aliyên alîkarî dayî min bikim. Azadkirina Deniz Yücel li cihê karê wî li Almanya jî bi keyfxweşî hat pêşwazî kirin. Aliya Almanya û hevkarên wî di derbarê azadkirina Deniz Yücel de ve nîzîkê salekê kampênekê berdewam dikin. û hewildan ku vê babetê her dem di rojevê de germ bigirin. Rêveberê cihê karê wî piştî azadkirina wî keyfxweşiya xwanî ser ziman. Îro rojeka xweş e ji bo Deniz û malbata wî, ji bo rojnamegeriyê jî rojeka xweş e. Her wiha ji bo azadiyê. Ev tiştekî hêja e ku tekoşîn ji bo bihê te kirin. Em dê li ser vê berdewam bîn. Deniz azad e her bijî azadî. Deniz Yücel alîkariyê giring ji Almanya stan û gorî şîrovekaran ev yek rolekî giring standa azadkirina wî de. Lê hîn bi dehan rojnamevan di girtîgehên Tirkiye'de ne û pêşerojekî nediyar ji bendewan e. Wek Ahmet Altan, Mehmet Altan û Nazlı Ilıcak.